Rêveberiya çandinê wesa behs kir ku gelek delîvên karî hatî yanî bijîn berhemê ku çandinê çûye ji derve we dîsan jî gelek delîvên û dergehên dîtirê hatine vekirin ji aliyê wan ve ku bazarên ji derve ne. Ev e jî yek ji wan xalên here giring ên bijîn kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû bo kertê çandinê. Nûke Doktor Evrasyab mêvanê me ye ku Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Duhokê ye ku Rêveberiya Saxlemiya Duhokê bijîn yek ji wan rêveberiyên çalak e li parêzgehê boçî çunku erkê wa kar û xizmetê wa bi jiyana xelkî ve girêdayîne. Dê pisyar kein ka ew şiyayîne çi bikin, senterên çawa vekin we dîsa jî ew niştegeriyên ku bo xelkê herêmê yan jî xelkê parêzgeha Duhokê dihêne kirin ji aliyê wan ve ku xelk êdî mihtacî destê ji derve nebît. Dê va pisyara ji diktorî kein. Diktorên bi xêr hatin. Gelek memnûn serçav. Bijîn rêveberiya ango rêveberiyeka gelek giring e. Boçî? Çunku rebta ango digel xelkê Rihawa ye. Ev bareke giran e. Pengşiyayîne wek Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê çi bikin bo hindê destpêkê ew baweriya ku vê gavê xelkî pingo hey wê baweriyê çêkin. Bo çend bawerî pingo tê? Belê, gelek spas. Pêşekiyê 55 saliyê demezrendeha parêzgeha Duhokê li xwe û hemî hawlatiyê xwe pîroz bikin parêzgeha Duhokê. Îşallah bajêra her bi aram û tenahî bijîtin û her pêşkeftina bînte xwe. Her bimîn bajêrê pêkvejiyanê înşallah û her pêşkeftinê bimîtin. Warê saxlemiyê de em şên bijîn ku Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê Parêzgeha Duhokê ku hemî gava merema me ew be, plana me ew bê gel kabîna nehê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku endî em bişîn xizmetê saxlemiyê berfireh kîn ku welê bikin ku hewlatî pêdivî nebên êdî li qeza an nahiyê bêne senterê bajêrê Duhokê ku mifaşende xizmetên saxlemiyê wergirin ku xizmetên saxlemiyê serekî xaseten yê Yê tengaviya ku li wê re bêne çareserkirin. Lewra jî me plana xwe danabû em şiyayîne ku vê vê ew dî ku em bişên hindî bişên ji me re nexweşxana li qezayê zêde keyn. Em şên xizmetên saxlemiyê dabeş keyn ser wekî bêjin hêza karî ewa me hey û avakirina meşiqkirina wan û bînayet û amîr û kelûpelên pizîşkî her wesa ku me çend xizmet pêşkêş kirîne. Heke em bihên wek projeyê avahiyê, bi xweşhalî me nexweşxana Santextiyê Şiladizê ku ew bi kojmê 43 milyon dolar e heta nikê tête avakirin, nike qonaxa dabînkira kelûpel û amîrên pizîşkiyê ku bi hemî sala xwe xwe ve dikevîte karî, nexweşxana hêtîtiya giştî di xizmeta di xelkê devera qeza Amêdiyê hemî di xizmeta wa ketin, hemî wek sala wîladeyê tê de, salê niştergeriyê tê de. Planî hatiye danandin ku. Serdem e diktor ew. Belê serdemiyê hemî avînên pizîşkî hemiyê tê dayîn sed textiye salêt emeliyatê tê de muxteberatê tê de rawişkariyê tê de nivandina nexweşê tê de bîtin. Nike wek plan me dane ku em senterê dilî jî bidanîne vêrê. Her li Amêdiyê. Her wê nexweşxanê ku êdî nexweş pêdivî nebin ku mesela yekî Celteka lê dilî dê di gorêka saetekê bête bajarê Duhokê zayê dê barê cîhazê mîfra soranînê hemî tiştê bêre heye. Doktor vêrê min divê pisyarekê bikem. Babetê herî giring zanîn ku rêveberiya hango rojane di karî de ye. Lê babetê seretanê ye. Çendîn sal bû xelkî daxwaz dike wê ca hindek çûne Silêmaniyê hindek çûne welatê Tirkiyeyê. Xesta seretanê gihişte kî ve doktor? Belê, wek xizmetên nexweşên seretanê, wekî îhtîmal e xelkê me agedar bîtin ku xizmetên nexweşên seretanê bi rastî bi kêmasî bû heta nûke. Ew jî me xwe nexweşxaneka taybet nebû bo nexweşên seretanê. Nûke em ê nexweşxana Tengaviya Duhok ya kevn Emînî Jenkê nebe nûke qonaxa duê û qonaxa siyê dê pêk ve dest pê bikin ku ew nexweşxane bi timametî dê hête nîjenkirin 160 texit. Dihêne terxankirin bo nexweşê seretanî. Taybet bo we ye. Taybet bo nexweşê seretanî, niştergerî to, hemî fihusatê to, fehsek muxtebereke serdemiyane dihête danandin virî. Zêdebarî projê me yê dî ewa lînake me wê dibêjinî ku senterê çareseriya nexweşê penceşêrê ptîşkî ew 16 milyar û nîv e li berê binyatê lê tîtê hatiye danandin, niket qonaxa dîzaynkirinê de ye. Her wesa me senterê çandina me jî hestî ku vê dimayekê wek bînaya timam bûye ew jî hemî li hêviya amîrên pizîşkî Ew ji ku ew nexweşê tele. Ev hemî sinûrê parêzgeha Duhokê. Ev hemî sinûrê parêzgeha Duhokê. Senterê çandina me jî hestî li parêzgeha Duhokê ew jî em li hêviya amîrên pizîşkî ew jî di kevî tedkarê de demekê nêzîk û her wesa berfirehkirin û mezinkirina nexweşxana hêvî ku bînayeteke çar tabiq me yê pê vekirî ew ji bo. Penceşêra Zaxurûka dihête derxankirin bo nexweşê penceşêrê. Salane teqrîbê 3.6 milyar dînar têne terxankirin bo kirîna derman û pêdawîstiyên pizîşkî bo nexweşê penceşêrê bo parêzgeha Duhokê ku ew jî dikevîte bîte 23 sed ji kujmê giştî yê Herêma Kurdistanê hemiyê û her wesa nêzîkî heyvana 175 milyon dînar jî Sindoqa penceşêrê tête terxankirin bo kirîna derman û amiriyên pêdawîstiyên pizîşkî her wesa ku ew nexweşê meselen yên nexweşiyê degmen ku em neşên çareseriya wan bikin daxilî Herêma Kurdistanê sindoqa penceşêrê yan jî Encûmenê Wezîran mesrefa wan xwe vedigirî te ved birêkete hene derveyê welatê ku çareserî bo nimûne yek ji wan ku parsal biryar hate dan ku 100 nexweş li Herêma Kurdistanê ku bihêne hinartin bo derveyê welatê bo çandina me jî hestî. Doktor yanî min divêt min divêt ez pirsyarekê bikim. Cara berî nûke xelkê me gelek hejde ji derve bû. Taybetî em behsî dilî bikin û ew êşên dîtirên ku berbelav nav xelkê me de. Hişyayîne çi bikin senterê dilî li Duhokê li gor zanyariyê min yek ji baştirîn sentera li hemî Iraqê. Hişyayîne tetwîr kin. Senterê me yê dilî li parêzgeha Duhokê em wek wek fexrê ve wek şanazî ve pê dibin ku yek ji baştirîn sentera ye seranserê Iraqê û Herêma Kurdistanê. Ku rêza yekê têtin jimara jimara û û derencamê emeliyatê niştergeriyê zikmak de ye dilê zarok ku baştirîn senter tête hesabkirin ew jî wek wekî dibêjin nojdarê me me Bê beramber an pareke remzî tête wergirtin. Para pitir bê beramber têne emelîkirin an jî parê wekî dibêjin parê kujmê ku ev ê hikûmetê tehdîd kirî. Her wisa nojdarê me ev êdî mesela wê Yê bo çareseriya yê celtê dilê ar her nexweşek dî bît yê mezin e. Nojdarê me yê ev xwe wek wekî bijin me ew xwe ya xwe tetwîr kirî an jî me yê tetwîr kirî. Bo nimûne berî berî du heftiya yekemîn çandina valva dilî bi rêka qesterê hate kirin seranserê Iraqê ku ev yekemîn care tête kirin seranserê Iraqê xirekî. Ew jî nojdarekî me yê taybetmend li senterê dilî Doktor Şewketî ev Zor spas doktor. Mala ava bît. Şila kes hewceyê hingo nebît. Em hez nakin xelk nesax bît. Lê sererayî wê çendê ku ev e sineta jiyanê ye xelk nesax dibît hing jî texsîr nake mala hingo ava bît. Daxwaza silametiyê bo hemiyet kirin. Zor spas. Mala ava bît. Diyar e me pêştir jî amaje pê kir ku her du rêveberiyên ku rêveberiyên wan rêveberên wan yên giştî mêvanên me Êk birbireya pişta civakî bû ku çandine we dîsan jî ya dîtirê saxlemî ye ku jiyana xelkê pê ve girê daye. Her du rêveberan daye diyarkirin ku di her du kertan de texsîrî nehatiye kirin û berdewam in jî ku bo hindê zêdetir xizmeta xelkî bikin. Ji ber hindê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî di karnama xwe de wesa de diyarkirin jiyana xelkî û kertê çandinê êk ji sekterên gelekên giring e. Malango ava bît. Her sax û silamet bin, çi nexweşiya nebînin.